مرحبا جورا قالي بجدار وقهداري من جلال وهجا جارك ديجي دي برنامج كورتشكات تندرستية دا الهم برواما بسيرة مخص وتيك توك دا أزبي برنامج زندي بكم تندرستية و تم الجهبي خدا والشندرستية نخي إن شاء الله وقهداري نجا أبتشتيها دوي أكراني دا قوون دبينن أفقايا قوون دبينن نابيق صفرانة دي دنياي دا جاي هري بقيمات بهناوي خواش وجقلك تشتارى درمان أفا بهناوي مشهورة دي دنياي دا نرخي ويجي قالكي بهايا جقلك نخوشيارة جيكي درمانا دناف خوارني دا جيكي قالكي خوشة طعما خوارني خوش دكي بقراني قولي طورية ما نخاصم قومروب هم أولو بقاسي بكبنا بين هاري تلي مروب بكينا برنجي هم برنجي زردكي وهم خوشتكي أف قوتيوي قوند بينجي كي دهني ويا دهني صفراني كاب كيري تشتي كيري قالك تشتاتي بس دسري دا تشتي قالكي بيويس أزي جوارا بيجم بلي صفراء وقت صفران تبكاني إنساني جرمدكي تلبرينيكي بريني جرمدكي و تشتاد هيني تلشعفاكي دهني صفراني شعفا باقشدكي بهنايا شعفا زيدتكي رونايا شعفا زيدتكي وقت نقطة كده نقطة بكي شعفا خوا زيدتكي رونايا شعفا جغاني بناجي باندورا كي لسر إدراريجي كدكي باندورا كوي مزن لسر إدراري دكي تشلو هناك إنسان وقت قوميز دكين قال لكي ميزاوات شوطي عاجز دبن قونشتي نوانا جه إدرارا وانا تشوطي جوي رجيكي دهني صفراني قالكي باشا دهني صفراني قالكي باشا بهناوي ميجي إنسان دفكي بهنا إنسان فرهدكي بهنا صفراني ميجي إنسان خوشتكي فرهدكي ذهن إنسان زيدتكي بهناوي زمانكي دريجيكي جمرو ناتشي زمانكي دريجي بهناوينا مروفا دميني بهنكوي قالكي خوشيا دبي فلان شي أنا بهناوي وكيا مسكو صفراء فلان شي أنا بهناوينا وكيا مسكو صفرانيا بيجا مسك شكي جدايا صفران بيجار هيا هردو كاجي تبلي هفدو دكن هي خوش ترتبي بقراني لولاتنا خوارنا خوجي بيت صفران تشيناك مثلا ملتي عجم إلا هيكو برنجي تشيدكن صفران تافيجنا نافي هم تعماوي خوش دبي رنجويجي خوش دبي اشتها إنسان دفكي روفي إنسان باقش دكي ميدي سفك دكي معدا إنسان سفك دكي خوش دكي غاز بيرهبي لسر غازي باندوراوي هيا و وقت إنسان قالكي بخوجي يعني قالكي مع سجي يعني بردوام بخوي رونيا تشعفيوي زيادة دبي صفران بله استنبه الودكم صفراني دناف خوارني خدا دناف اوي خدا بيك بينا
ئەوێ دوراوێژی کێ گەیایێ وێنایە گەیاکی گەلێکی پیرۆزە گەیاکی خۆشە گەیاکی ناموسلیە سەفرا ji xeynî wênacî kê fêdê wêna karê wê ji însanê re gelek e li ser tenduristiyê gelek karê wê neheye xewa însan tenî însan xewnê wextê sefranê pêk bênî însan xewnê xwe jî kê dibînî xewnê xwe jî dibînî bi xwarina sefranê ha belê ew jî çû guhê darên hêja me behsa sefranê kir em ê hinekî jî behsa yaxa hindê bikin yaxa hindê hind yaxî kêrî çi tê çi re baş e fêdê wê karê wê na em ê ji we re bêjin hinek dibe hind banî hinek dibe hindeba geya wê jî ev e geya wê jî ev e guhdarên hêja ji wê çêdibî ji çi re baş e çi re pêk tê ji gorîtiyê re ji birînê seriya re gelekî bikêr tê ji xeynî wê na di tibê de dibe ûtarûs bi kurmancî dibe filan kesê hene qaçiqawî ketiya qaçiqawî ne yanî dûfkê însan da hestûkek heye ew hestû carna xwar dibî carna jê jî kê bi sebeb derba yanî ditihenî însan gelekî ji bertêşî nikarî rûnî dewamlî qoniş têne însan dibe filan kesê qaçiqî bûye ji wê re jî kê gelekî baş e ji iltîhabê govûl û edab digirin ji we iltîhaba re jî kê gelekî baş e iltîhabê got edab digirin belê ji we iltîhaba re jî kê gelekî baş e çi hindeba yanî dohnê hindê bi erebî navê qenqebîn belê hebikî însanî îshal dikî ama roviya şixulênî û kurmê tê de jî kê tavêjî kurmê ewa jî kê tavêjî kurmê di rovî de jî kê tavêjî guhdarên hêja divir de ez ê ji we re behsa dermanekî dî bikim û ez ê bernama xwe bi dawî bikim çiya yadîtiranê ew jî geyake gelekî şîfaya navê wê na bi erebî ferûla bi tirkî qasnî otû zamqî dibêjî qasnî otû zamqî ew jî kê ev e vece ev ji çi re baş e pikêrî çi tê ez ê vê ji we re bêjim ev jî kê devera tilekî nerm dikî birîna nerm dikî gazê dibî di mîdê de gaz hebî mîdê rehetkî gazê dibî ji xeynî wê jî germatiyê wilo bêhneke germ didî hilmeke xweş didî însanê ew ê li ser çermê însan rihet dikî wilo nexweşî leka ji te re bêjim pitpitkê li ser çermê însan dibî
ji her nexweşiyê çermira qenca. İnsanekî got û li pêre betlandin hebî bêhal bî, ji wê bêhalîtiyê re jî gelekî baş e. Ji wê halî jî qasîn got. El qusûrê nemeyzênin bi Xwedê ji ber ku zimanê kurmancî ne zimanê perwerdê ya, di înterneta de jî bi kurmancî navê wê nan min nedît, bes bi erebî bi tirkî eva bi erebî qennaha û bi tirkî qasîn got û zamkî dibêjinê belê. Ê got betilandin pêre hebî dewamlî bêhal bî ji wan re gelekî qenca. Ji nexweşiya guhara ya dirana re jî gelekî qenca. İnsanekî got sersem bî ji sersemtiyê re jî gelekî baş e. Ji astîmê re û ji ku xwe kevin re ku xwe got naçî ji wê re jî kê gelekî baş e. Ji xeynî wê najîkê guhdarên hêja dibe bandoreke wê li ser emanegogê jî heye. Emanegog. Emanegog çi ye? Beriyan ji me ji wan re tarîf kir. Di rehîmê pîreka de ûlo ji rehîm wirdetir perdekek heye weke paçik ya. Ew perde xwînê dipalênî, nahêlî tiştê ji rehîm tiştê bêmirez derbasî hundir û bibî. Ûlo hestûkî jî dora wê hatiye girtin, pelewîk jê te ji wê navê wê heremê pelewîk e, ji wê re jî kê gelekî baş e. Ji xêrînê wê najîkê yanî derbine ji herîl însan kevin û mesela kêra bijihir yaxud derzîke ji herîl însan kevî, ji wê re jî kê gelekî baş e. Ji birînê got bê zehî re mişkirin ji wan re jî kê gelekî baş e. Ji pêvedanet û pişka re jî kê gelekî baş e. Bêhna wê na wextê tu bişewtî bêhna wê li hundir û bela bikî, heşerat ji hundir û diçin. Belê dahêdê bi xatirê we bi xêr û xweşî, bi aramî, bi aşîtî min înşallah li xwe baş binêrin.